Meha Ramazanê de her ku demjimêr ber bi wexta fetarê ve nêzik dibin, pêkvejî wek gelek xwarinan amadekirina cûreyên ecînê jî dest pê dike. Ecînên bi goşt, yên bê goşt û yên tûj û netûj li gor daxwaza welatiyan tên amadekirin. Hemû cûreyên ecînan wek hevxuya bikin jî, tama destê her hosteyekî ji hev cuda ye. Mahmud Qarabulut jî 30 sal e ku ecîn çê dike û dîne ziman ku ecîn bi tûjî û goşt ve tê çêkirin. Lê ew cûreyên ku goştê de nînin û yên ku tûj nînin jî li gor daxwazan çê dikin. Qarabulut radîne ku di meha Remezanê de welatî zêdetir berê xwe didine ecînê. 30 salê vî kara dikim. Her me Remezanê sala îsalîn û em ekîb olarak em giş toplanmış vira dibin û hecînê xwe em çê dikin. Müşteriyê me saet 5 şûnda dikevin sirayê û hecînê xwe dibin malê. Çû köftê me em begem nakin ama müşteriyê me begem dikin. Her ku demjimêr ber bi fetarê ve diçin, ecîn jî nêzîkî amadeyî dibin û piştî ku amade dibin jî ji bo müşteriyan tên firotin û pakêtkirin. Yildiray Mîrzaoğlu jî bi salan e ku ecînên xwe ji vê kargehê distîne û dîne ziman ku tema destê her hosteyekî cuda ye û ew jî ecîna Mahmud Hosta da ecibîne. 18 yıldır devamlı ben çiğ köftelerimi Mahmut Bey'den alırım. تقریبا 18 ساله از هر کو عجین بستینم جوی داره عجین آجی دست محمود هستا دستینم بره جی جیوی لدرکی دن بو من جوی دستند و پشتی هاتیه وی داره جی از جوی دستینم سدما سرکی کو از جی دستینم درسته و پاقش کاردکه او قص ساله من یک جاره که تشتکی کو جی گازنج بکم ندید تاما عجین نویجی گلک خوشن Welatî tînin ziman ku di meha Remezanê de mirov dixwaze tamên cuda pêk ve li ser sufreya bin û tiştên ku îşteha mirov jî vebikin girîngin. Loma jî ji ber ecîn îşteha wan vedike zêdetir berê xwe didine ecînê. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.